Piştî biryara Wezîra Darayî ku êdî mûçeyê mûçexwirên Herêma Kurdistanê nav rê ket, biryar ketiye destê Serokwezîrê Iraqê Mihemed Şeya Sûdanî da. Ew jî yê bêdeng e. Ew nivîsara Wezareta Darayî bi rastî bo xelkê Herêma Kurdistanê gelek ya îstîfzazî bûye, taybet bo mûçexwuran, taybet beriya heftiyekê ye Cejna Qurbanê. Nivîsareke ku xeletiyên yasayî û darayî tê de hene û çi hicet nemayne bi virêkirina pareyî, ev biryare derêxistiye. Partiya Demokrata Kurdistanê ragihand, eger heta cejnê maf û heqê darayî yê xelkê Kurdistanê nehête virêkirin, dê helwîsta wan ya cidî hebît. Partî got, Nivîsa duh ya Wezareta Darayî li dijî destûrê ye, jiyara xelkê kiriye mijareka siyasî. Serokê Fraksiyona Yeketiya Niştimaniya Kurdistanê li Parlemana Iraqê jî got, Biryara Wezîra Darayî ya destûrî nîne, li dijî biryara Dadgeha Federalî ye. Fraksiyonên Kurdistanî yên li Iraqê dê nameyekê bidene Serokwezîrê Iraqê û Dadgeha Federalî.